Tîrheyv Hesen, xwendekareke jîr û jêhatî ji Efrîna dagirkirî ye ku niha li bajarê Amûdê bi cih bûye û xwendina xwe didomîne. Tevî zehmetiyên koçberiyê jî lê Tîrheyv Hesen bi hezkirina xwe ya ji zimanê dayikê û xwendinê re her tim hewl dide ku bigihêje armancên xwe. Tîrheyv Hesen ji Rojava TV re axivî û behsa xwendinê û zehmetiyên koçberiyê kir û got, Tevî êşa koçberiyê lê ew xwendina xwe bi serkeftin berdewam dike. Xwe dema ku em ji Efrînê derketin gelekî zor û zehmetî me dît di milê xwendinê de çi di milê derûnî de bê jî. Min di refa çarê de li Şehbayê temam kir heyanî refa 10. Rastî jî gelek zor û zehmetî hebû mîna ku wek meselen destpêkê me di kampa de dixwend lê li gorî her tiştî jî dîsa min pileya yekem her tim bi dest dixist. Armanca Tîrheyva Ciwan ew e ku di pêşerojê de bibe bijîşkek jêhatî û xizmetê ji gelê xwe re pêşkêş bike. Her wiha weke her Efrîniyekê xewn û xeyala wê vegera li warê xwe ye. Ez vê serkeftinê xwe diyarî bajarê xwe dikim Efrînê. Ew jî wek hûn dizanin niha em jê koçber bûne. Ez diyarî wê dikim û ez bi hêvî min ku vegerim û wek dibêjin ez ê eyadê xwe yê bijîşkî li wir vekim. Ez dixwazim di pêşerojê de bibim bijîşk û di dawiya dawîn jî ez vê serkeftina xwe diyarî bajarê xwe dikim û pekrewanên dozê dikim. Piştî dagirkirina bajarê Efrînê di sala 2018 de, welatiyên Efrînî bi darê zorê hatin koçberkirin û berê xwe dan Şehbayê. Lê di kanûna sala derbasbûyî de ji ber êrîşên heman artêşa dagirkeriyê carek din ji wir jî koçber bûn tevî şert û mercên giran. Lê hêviya wan ya vegerê her tim zindî ye.